Dubare silav bînerên Nûçe TV îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê bi taybet Kupaya Cîhanê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Temaşevanê ja her ku diçi heyecana Kupaya Cîhanê bilindtir dibe û ber bi dawî ve diçe. Di tûra şazdan de Spanyayê doh bi gola Merino ya di deqeya 91ê de Portugal bi encama 1-0 têk bir û derbasî çereyek fînalê bû. Tîma Matadors di şeş maçên xwe yên dawî de dîrok nivîsandin. Ev Kupaya Cîhanê bînerên hêja ya dawî bû ji bo efsaneyê futbolê re Cristiano Ronaldo ku bi hêsran ji qadê derket. Îspanya û Portekîz di tûra şanzan de hatin beramberî hev. Nîva yekem ya maçê li Stadyoma Etihadê hate lîstin de bê gol bi dawî bû. Nuno Mendes deqeya 56an de ji ber birîndarbûna xwe hate guhertin. Li şûna wî Nelson Semedo hate hilbijartin. Di deqeya 91ê de Merino gol avêt û tîma xwe xiste pêş. Di beşa mayî ya maçê de golê de nehatin avêtin û Îspanya bi serkeftina 1-0 derbasî çeyrek fînalê bû. Tîma Matadorsa dê bi Belçîkayê re rû rû bimîne. Îspanya piştî ku Portekîz têk bir sala 2010 vir ve cara yekem gihîşte çeyrek fînalê. Tîma Îspanyayê piştî ku tûrnûva sala 2010 bi ser ket, cara yekem gihîşte heşt tîmên dawî. Îspanya dîroka Kupa Cîhanê de bû yekem tîma ku li dijî Portekîzê gol nexwar û şeş maça li pê hev bê ku gol bixwe qedand. Piştî ku maça xwe ya dawî ya sala 2022 0-0 wek hev dawî kir, Îspanya di sala 2026an de pênc maç bê gol xwar û derbas kir. Îspanya bi serkeftina xwe ya li dijî Portekîzê rêza xwe ya bê şikestin di hemû pêşbirkan de gihande 35 maçan. Ev rêzeya wan a herî dirêj a bê şikestin ji Şibata 2007 heya Hezîrana 2009 vir ve ye. Bînerê nêja ji xwe maça di navbera Portugal û Spanyayê di gera şazdan a Kupaya Cîhanê de hat lîstin. Hezkerên futbolê li bajarê Hesekê bi heyecaneke mezin li maçê temaşe kirin. Di derbarê vê mijarê de an jî maçê de nûçegihanê me Wecîh Ebdî heyecana alîgirên her du tîman şopand. Em bi hev re li vê raporê temaşe bikin. Dibe ku bi hezaran kîlometreyan em ji stadyumê dûr bin, lê heyecan gihiştiye vê derê. Li vê kafê mase veguheriye standên yarîgehê û ekran jî bûye pencereyek ku alîgir dikarin bi riya wê li mezintirîn bûyera fotbolê ya cîhanê binêrin. Duh hezkiriyên fotbolê li kafeya bajarê Hesekê kom bûn û bi heyecaneke mezin li maça di navbera Portugal û Spanyayê ya di gera şazdemîn a Kopaya Cîhanê temaşe kirin. Bi dehan xort û ciwanên bajarê Hesekê li kafeyên bajêr kom bûn. Di heman demê de bi her derfeteke xeternak re ku golparêz û berdewamiya encamên wekhev heta demên dirêj hişt ku heyecana maçê zêde bibe. Piştî nîvê yekem a maçê alîgiran xwestin ku Portugal bi ser bikeve da ku Ronaldo û Messi werin beramberî hev. Bi rastî ez ferîqê Arjentînê şecayînim bes wilo ecwayên barê îro xweş bû min xwest ferîqê Portugal biehele birebihe de ji bo min ecwa xweştir bibin yanî Ronaldo jî labekî pir mezin e em dixwazin ew Messi têkin wecê hevdû de ecwa xweştir bibin wins çê dibe mubara xweştir dibe. Ev e yanî ez dixwazim bi rastî ez dixwazim Portugal birebihe yanî. Got ew Messi têke min wecê hevdû de yanî axir sal mondiyal ji her duware ye wê mubara pir xweş be. Ji xwe em dixwazin Portugal bi ser keve. Kêfa me ji Cristiano tê em jî muşecînê Cristiano in. Wek tu zanî ecwayê me Kasil Alem îsal gelkî xweş e. Em gelkî kêfxweş in. Beşdaran texmîn dikirin ku wê Portugal bi ser bikeve. Bi rêya Mikel Merino tîma Spanya 1-0 derket pêş. Maça Portugal û Spanya bi 1-0 bi dawî bû. Alîgirên Portugal gotin, Spanya ne hêjayî serkeftinê bû. Ecwayê na gelkî xweş bûn. Me Portugal şecand û bi hêvî bûn rebihî baya û ne gor tewequata çû. Spanya ne mistahil bû bi rebihe û wek dibêje hard luck ji bo şecayê Brazîl bû. Brazîl derket me dixwest Ronaldo bistîne. Ya neka kes nema nêzîkî me Îngilterayê. Em bi hêvî ne Îngilterayê ca bistîne. Ev atmosfera ciwanên bajarên Hesekê di dema turnuvayên mezin de bi heyecaneke mezin tên temaşekirin û alîgirên tîma serkeftî kêfxweşiya xwe nîşan didin û alîgirên tîma binketî bi xemgînî û hêviya demên pêş de serkeftinên mezin bi dest bixin. Wecîh Ebdî, Nûçe TV, Hesekê. Pêşbirkên tûra şazdemîn a Kupaya Cîhanê ya 2026an bi dawî bû û tîmên ku derbasî çareyek fînalê jî bûn hatin diyarkirin. Di tûra şazdan a Kupaya Cîhanê de doh Belcîkayê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi encama 4-1 têk bir. Tîma Rudi Garcia dê di çareyek fînalê de bi Spanyayê re rû bi rû bimîne. Di tûra şanzan de tîma mêvandar Dewletên Yekbûn Amerîka û Belçîka hatin gel hev. Di maça ku li Stadyuma Louis-Fletê hate lîstin de Kederlî di deqeya nihan de gola yekem ji bo Belçîkayê avêt. Malik Tîlman deqeya 31an de gol avêt û encam wek hev kir. Kederlî di deqeya 33yan de dîsa derkete ser dikê û encam kir du-du-yek. Belçîka nîva yekem du-du-yek pêş xist. Piştî şaşitiyeke golperezê Emerîkî Van Eyken deqeya 57an de dûr ve gol avêt û pêşengiya xwe du qat zêde kir. Tîma Belçîkayê deqeya 93yan de Lukaku gola çaremîn ya Belçîkayê avêt. Di maçê de golê din nehatin avêtin û Belçîka Dewletên Yekbûn Emerîkan 4-1 têk bir û derbasî çeyrek fînalê bû. Belçîka di çeyrek fînalê de Îspanyayê re rû rû bimîne. Piştî Kanada û Meksîka, Dewletên Yekbûn Emerîka di tûra şanzan de ji tûrnûvayê hate derxistin. Ev encam tê wê wateyê ku hemî welatên mêvandar ji Kopa Cîhanê ya sala 2026an hatiye dûrxistin. Tîma Netewî ya Belçîkayê cara çaremîn di dîroka tûrnûvayê de gihîşte qonaxa çar fînala. Encama herî baş a welatên Ewropî di Kopa Cîhanê de di sala 2018 de di rêza siyemîn de bi dawî kiribû. Kederlî di maçê de du gol avêt û yek asîst kir. Êrîşkarê 25 salî du golên pêşînê tîma xwe tomar kir û ji bo gola siyemîn jî asîst kir.